Belê dem baş silav bo te bîneran. Diyar e xudan pêdiviyên taybet li rojên borî Rêveberiya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî li parêzgeha Duhokê amarên sala 2020 tê de ragihandin ku hejmareka xudan pêdiviyên taybet mûçeyên wan hatîne birîn. Niha em li Komala Jînîn bizanîn hem kêşe û giriftên xudan pêdiviyên taybet çi ne hem jî egerên birîna van mûçeyan çi bûn. Mamosta Nisreddîn Mihemed gel me serokê komalê. Mamosta birîna van dermaleyên xudan pêdiviyên taybet ku jimara wan gelek bûn çi bûn eger? Belê li pêşekiyê li destpêkê bi xêr bên ser çava. Helbet berî nûke berî salekê du sala sê sala şim bêjim Li dîfê jimara ku hate destnîşankirin ku jimareka zora pekeftiye yan xudan pêdiviyê taybet mûçeyê werdigirin ji bo hindê ku ev lîste bêne pakkirin û çakkirin biryar hate dan careka dî rewaneyê lijna nûjdarî bike neve. Ji bo hindê ku ev jimare kêm bibe kêm bibitir bişên xizmeta ev mayî bikin. Ew bû vê prosesê de Hindek mûçe hatine rawestandin yani rêje bû nehate danan kêm hate danan mûçê wa hate rawestandin. Vêrê eşên bêjim sê cûrêt mûçe rawestandinê hene. Êk mirov bêjim însaf bêjet hindek mûçê we hate birin ku bi rastî neş hejî bûn bi navê evê texê mûçê wergirin. Eve eve jî gazinda dikin. Layekê dî geleka mûçê we hate birîn yanî me belge jî yê teyn yê mexdûr bîn yanî xudan pêdiviyê taybet yan kêm endam jî û ew rêja pêdivî bo nehatiye danan bija ka kîrêye mesele kîrêye ew eku dibêjin tiştekê diye û kabîna berî nûke jî ev tişte hatiye kirin ne ne nûke ev e ne ya Mesela 2020 yan 2021 ye. Ev e jî gazincê wayê teyn û me belgeyê teyn û yêt mexdûr bîn çunkî gelek ji wana evroke nehatiye hijmartin xudan pêdiviyê taybet û û divêt meselen destîrdana şofêriyê bi xwe derbêxitin dê ji te rêveberiya hatinoçûnê dê bijnê tu kêmendamî bû te çê nabît û wextê dibîte mesela maf û imtiyazata jî dê bijnê tu ne kêmendamî ev li vêrê temamî mexdûr bît. Hindekî dî dîsa her xudan pêdiviyê taybet in mûçê we hatiye rawestandin ev e berî sê çar pênc salan yanî ku van arêşa dest pê kirî şerê terorîstên DAIŞ û birîna mûçe ya bûca herêmê û ew jî ew in ew kêm endamên dan emir. Yanî ê xistbûne ser lîsta tora parastina civakî Piştî wekî min gotî kadam ser me de hatîn, ev ê jimareka geleka zor in. Tora parastina civakê hate rawestandin moçên we. Ev ê dest kurt û jinkê dibê zalim û gelek cor bûn. Ev ê jî xistine ser wê lîstê. Ev ê jî digel we yanî nûke kêm endam in û dan emr in jî. Moçeyê nawergirin. Ev ê jî em bînîn gelek mexdûr in. Yanî ev ê tu savê pitir Xizmeta we bête kirin çunkî kêm endam e û di heman dem de dan emre jî. Li vê rê ev her sê core evroke bo me bûyne arêşe yanî em bînîn wekî corê ewlî min gote te ew pêdivî nake bes evê dî em daxwazê rêka heve daxwazê ji hikmetê dikin çarekê bo bibînin. Zor spas mamosta. Belê wekî bêjin serokê komalê de diyar kirin ku ev kesên mûçên wan hatîne birîn sê texin ku wî de diyar kirin. Lewra daxwaz dikin ku kêşe bi wan bê arîşa bo kêşeyan wan bê te dîtin ewên ku ti misteheq in wek wî de diyar kirin. Belê Aram spas bo zanê.